Belê temaşevanên hêja me vegerin ser babeta Cinêv û xwenîşandana ku ENKSê wê li bajarê Amûdê di roja pêncşemê de li dar bixe herwiha ev daxuyaniya ku doh belav kiriye li ser van babetan em ê biçin Qamişlo li gel berpirsê ofîsên xwecihî yên ENKSê Mihsin Tahir berêz dema te baş be. Birêz em ê ji xwenîşandana we ya li Amûdê dest pê bikin ku roja pêncşemê wê bê lidarxistin. Ji ber çi di destpêkê de we Amûdê destnîşan kir wekû cih ku hûn xwenîşandana xwe lê li dar bixin, hûn ê daxwaza çi bikin di wê xwenîşandanê de? Belê spas, ji xwe encûmenê me yê xwecehî li her derî ew xwediyê maf in ku karê xwe yê çalakî navxweyî bikin û deverê xwe bi çi rengî dibînin û bi çi şêwayî dibînin karê xwe bikin ew serbest in. Yek ya dua nîzama me ya esasî jî wî mafî dê encûmenê me yê xwecehî serbixwe ne bo karê dibînin munasib piştgiriya encûmenê bikin, tu şanda encûmenê çi çalakiyê dîbin, çi çalakiyê ji xwe re dikin dibînin munasib ew wa çalakiyê xwe dikin. Helbet ew çalakî tiştekî giring e, wa dîtiye wê piştgiriya şanda ENKSê bikin li Cinêvê, her wesa wê slogan xwe daxin û wê piştgiriya wa bi rengekî dîmen û dîtin bê wê bi rê bêxin. Belê. Belê mamoste Mihsin, yanî ji bilî piştgiriya şanda ku wê li Cinêv amade bibe şanda kurdî, tu daxwazên we ji wê şandê hene? Hûn ê tu daxwazan pêşkêş bikin, bilind bikin di wê xwenîşandanê de? Belê ji xwe ew tiştekî giring e, berî demekî nêzîk jî eyn do me daxuyanîk derxist derheqa beşdarbûna me Cinêv de, ji xwe me gotiye wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em ê beşdar bibin li Cinêv û em çareserkirina pirsgirêka Sûrî re bi rê şêweyekî silmî. Lê eynî wext jî me gotiye hinek rexn û mulahezat û têbîniyê me jî ser îtar tenfîzî hene ya ku Hel, hela çareserkirina pirsgirêka Sûrî me tê de daye xuyakirin di wê daxuyaniyê de em bi şêweyekî fermî dibêjin em wek Cinêfa çaremîn em ê tê de beşdar bibin û em bi çareserkirina pirsgirêka Sûrî di rêya aştiyane û silmî re ne lê eynî wext jî em dibêjin eger mafê miletê me berbiçav newin standin û cihê miletê me di wê îtara tenfîzî de nebê. Û şeklê dewleta Sûrî eger ne wek me xwestiye têbîniyê me her wesa tiştê dîtinê girêdana dîn dewletê ve dewlet eger di wê îtarî de dibêjê beşek ji welatê Ereb ye eger ev têbîniyê me berçav newin û mafê miletê me di rêya şekla dewleta nû de şeklê îtîhadî eger cîbecî nebin em dibêjin em na tevlî wa nabin şirîkê wî îtayî nabin şirîkê wê pelgenama siyasî. Ji ber vê yekê jî em ê wê bextê bidin di rêya Cinêv re û her wesa di rêya çalekiya de li ser erdê jî ku em wek miletê Kurd xwedî mafekî ne, em bi dehê sala me dawa demokratiyê Sûriya tevayî re kiriye, lê eynî wext jî eger mafê miletê me bi cîbecî nebin, em dibêjin dîsa demokratî li Sûriya peyda nabe. Eger demokratî ne di rêya mafê miletê Kurd de û tevayiya Sûrî re bê, Ew demokrasiya bê wa bê meydanê wê kêm bê, wê cihê Kurda tê de nebê, wê çaxê em wek Encûmena Niştimanî Kurdî wê helwestekî me hebê û em vê tiştê qet qebûl nakin. Em dîsa dibêjin ji damezrandinê heta îro em mafê miletê Sûrî re ne, lê eynî wext jî em dibêjin divê miletê Sûrî jî piştgiriya mafê miletê Kurd bikê ji ber ku demokratî bi her du mafa, mafê miletê Sûrî û mafê Kurdî di Baş e mamoste Mihsin yanî ev xwenîşandana we ji bo piştgiriyê ye lê daxuyaniya we ya ku we doh belav kiriye mebest jê çi bû? Ev daxuyanî di bin çi navî de tê? Tê çi wateyê dema ku hûn dibêjin çi rêkeftin yan jî çi belge ji Cinêv 4 derkeve ne li gorî mafê gelê Kurd be hûn ne pabend in pê. Ev daxuyaniya we tê çi wateyê? Belê belê daxuyaniya me ji xwe ew red bû li civîna Londonê ya 16 ya Eylûnê Eylûlê 2016 ku ew îtar tenfîzî desteya bilind ku damezrand wê çaxê gelek rexn û tebîniyê mulahezatê me ser hebûn çi derheqa şeklê dewletê de bê çi derheqa mafê miletê me de bê çi di aliyê girêdana dewletê dîn re bê çi aliyê Sûriya wek min got beşek ji welatê Ereba bê ev rexnê me lê bûn û me hewl da zêdeyî sê heyva û çar heyva û civatê desteya bilind çêbûn ku wa rexna rakin. Lê mixabin Desteya Bilind ew tê ew rexn, ew têbînî, ew mulahezat nerakirin û man di destûra îtarê tenfîzî de. Ji ber vê yekê jî me got eger ev rexnê me bi cîbecî nebin, em nexwe em ne şirîkê helwestekî bi vî rengî ne, helwesta ku mafê miletê me binçav bike, helwesta ku şeklê dewletê nedê diyarkirin, helwesta ku bêjê dewleta Sûrî cizek ji welatê Ereba ye, Helwesta bêjê ku dîn xwediyê şerîeta tevayî Sûrî de, em tevlî vê nabin ji ber ku ne tenê em wek pêkhatekî Kurd tade li me dibê, tade li hemû pêkhatê Sûrî dibê, çi Xiristiyan, çi Aşûrî, çi Kildanî, çi Tirkman, hemû pêkhat û ol û mezahib tê de cihê xwe nagrin û ev tiştekî xeter e Sûriya nû re, Sûriya nû divê Sûriyek hedîs bê, esrî bê, cihê hemû pêkhat û ola tê de peyda bibin. Ne tenê Kurd, her kes xwediyê mafê xwe bê, her kes cihê xwe di Sûriya nû de bigirê. Baş e, li Cinêf çar nûnerên we yan jî şanda we wê daxwaza çi bikin? Gelo mijara vegera pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê wê cihê wê hebe li Cinêf çar? Bê guman ew xalê hûrik wê cihê wê ne li Cinêv bê, Cinêv bêtir xalê pehn wê bên danûstandin. Yek ji wa xala sekinandina şer e, çêkirina destûrekî nû e, her wesa merhela entîqalî ye veguhêz e, hikûmeta entîqalî bi çi rengî bi şêwayekî karek kar bike. Ez dibêjim Cinêv ev xetê pehn wê tê de bên danûstandin. Ew ê di nav xeta de ew meseleyê hûr ew wê bimînin piştî Cinêfa çara ew miletê Sûrî wê çawa karibê bi hev re guftûgo bike em dizanin jî ber em wê jî bêjin bi eşkere ye nema hêdî maye veşartî ku mesela Sûrî nema tenê destê muaredê de nema tenê destê rejîma Sûrî de kesê navdewletî ew in bêtir hukm dikin û biryara esasî sereke destê wa de û berjewendiyê wa jî êva dewletê mezin ber çav tên standin. Belê, gelekî spas ji Qamişlo Mihsen Tahir, berpirsê ofîsên xwecihî yên ENKS'ê tu li gel me bû.